Belê gelî bisilmanan, ji wan xeletiya û nuqtit muhim di heyva Remezanê de dê geleka bînî terawîha nakin. Heyva teher heyva Remezanê heyva terawîha ye. Heyva terawîha ye terawîha naket. Belku ne bes terawîha naket, hema nayê te nivêje Eyşa. Ji ber çi gelî bisilmanan? Ne ne ji ber izrekê şer'î, ne ji berî nesaxen mala xwe, nexêr. Ne ji ber misafiren malî ne, nexêr. Înnema ji ber helq û muselsela. Ve la îlahe îllallah. Ji ber helq û muselsela tu gaziya Rebbil Alemîn li erdî didey. Ji ber helq û muselsela bernamecit kirêt tu cemaeta bisilmanan mizgeftê têrî serê dîwanê pê ser pê tu yê seh dikê helqa pîrejîna te jî pirex te ve eyalê te jî pê tone ser mêza televizonê baş e tu bi xwedê te wisa qedirê vî mîvanê girt. Ev mêvanê ho yê ezîz, ev mêvanê ho yê qedir giran, ev mêvanê ho yê Rebbil Alemînî bû te firê girî ku te te qedir wî bigire. Her ez dibijme te tu pêş helqa û televizona û bangê terawîha nivêje Eyşe û nivêje terawîh tine kirin û tu pêş guhê xwe ve tavî. Ez dibijme te tu bi Xwedê eger Pêxemberî eleyhisselatû wesselam mêvanek bû te firê kir. Ebî Bekr Sedîq firê kir, yan jî Umerê kurê Xetabî, yan jî yekî sehabê di xwe berketî, gote te ya filan, ev e mêvanê min e bila defte bit ev şeve, yan jî çend rojeke qedrî bigire. Herê tu bi Xwedê tu qedrî nagirî. Di axivtina Pêxemberî li erdî de eleyhisselatu wesselam, Pa Rebbil Alemînî celle celaluhu ve teqeddeset esmauhu, ser heft esmana ev mêvane bi me yê firê kirî, ya gotî qedrî vî mêvanî bigirin, qedrekê mezin denê. Hişyar bin, ev mêvane li we adis nebit. Hişyar bin, ev mêvane şewa nerevit. Hişyar bin, ev mêvane roja qiyametê fedaheta we nebit gelî misirmana. Her yekî Remezanê axif ba. Da çend ji me hetka me çit Remezanê da. Da Remezan hetka çend ji me bet. We la îlahe îllallah. Hişyar bin gelî misirmana. Berê xwe bidene nivêja, berê xwe bidene terawîha, berê xwe bidene mizgefta.